İşkencede direnir bir gün. Ey Abdüsselam! Varsın kapatsınlar gözlerini bez parçalarıyla. Bir güneş doğuyor ki yırtacak tüm karanlıkları şahat. Drojin reşen salên nodî de gelek êşebûn. Mirovên bêgune bi hovana hatin kuştin. Yek ji wan Abdülselam îrdem bû. Abdülselam îrdemê ku ji ber baweriya xwe bû hedef, hat ravandin di korîdorên tarî de hat îşkencekirin û qetilkirin. Abdülselam îrdemê ku di salên nodî de li Diyarbekirê di îşkenceyê de hat qetilkirin, di salvegera şehadeta xwe de li ser qebra xwe bi rehmet û minnet hat yadkirin. İrdem bi bernameya bi bîranînê a li ser mêzelê wî a li gundê Apaydîna li navçeya Hîlwana Urfayê hat li darxistin hat bibîranîn. Serokê bajarê Rihayê Hudaparê Emîn Özaslan, serokên navçeyên Rihayên ê Hudaparê û gelek heskirî û hevaldozên şehîd beşdarî bernameyê bûn. İlahiyat Nasyonal Önel li ser qebra îrdem axaftine kir û bal kişan ser tiştên ku di rojên reşên salên nodî de qewmî bûn. Önel got ku şehîd Abdülselam yek ji wan mêrxasan bû ku dara wehiyê bi xwîna xwe avda mîna şehîdê Kerbelayê. Önel wiha got, şehîd Abdülselam kî ye? Eger hûn vê pirsê ji xwe bipirsin, ez ê bibêjim ew li gor Qur'an û sünnetê ji wan kesên ku can û malê xwe fedayê Îslamê û Qur'anê dikiye. Ew însanekî pir baş bû, xwedî dozeka mezin bû. Di vê oxirê de her tiştê xwe canê xwe yê nazîk feda kir. Em li ser qebra şehîd soz û ehdê didin ku em ê hetanê qiyametê da û doza şehîd bidomînin. Bi xwîna şehîdan îro em li ser piyanin. Xwedayê Teala xêra wan qat bi qat zêde bike û me jî şefaata wan mahrum neke. Susuz kaldığı bir dönemdi. Şehîd Abdülselam di sala 1972 de li navçeya Hîlwaneya Rihayê jî dayîkê bûye. Piştî ku dibistana Seratayê û navîn li bajarê Huqedan, şehîd Abdülselamê ku xwendina xwe ya lîseyê li Lîseya Fatîhaya Amedê Qedan beşa matematîka Fakulteya Zanîst û Edebiyata Diyarbekirê qizinc kir. Abdülselam îrdemê ku di salên zanîngehê de bi xwendina xwe ya îslamî û xizmetên xwe di dilê hevkarê xwe de cî girtibû. Di sala 1993 de ji hêla kesên tariyên wê dewrê ve hat revandin û hat girtin. Abdülselam îrdemê ku vîda wî ya nazîk nikarîbû îşkenceyên ku bi rojan dikşand, rabike wek şehîdekî İslamê çû cem Rebbê xwe û ket nava kerwana şehîdan.